Kilama Îbo Begê Parsînî we guhdar kiriye bawer dikim lê Şakiro cara zaf zû dibêje ya jî devokayî û zaravê nî cuda hûn fehm nakin ez hevekî hez dikim behsa wê kilamê bikin her kilamekê Şakiro jî dîrokî ye kerema xwe we careke nev kilama guhdar kir hûn ê bizan bi mijarayê çi ye. Wexta Rûs dikene Bakur de bi tevê Ermeniya komkojiya zaf ser Kurda çêdikin. Wî çaxî Bakur jî yaliyê Ezirmê wira jî Parsînê. Parsînê Îbobek heye. Îbobek xulamê ey ku cewî ji dixebite Xaçik e. Êrmenî ye. Xaçik direve diçe digêje Parsîna jêrê de wira qaymeqaymê wira û bi qumandarê hêza Rûsa û Êrmeniya va tevay radve tê mala axayê xwe. Lê pêşî hatina mala axayê xwe dibêje wî qumandarê dije wî qaymeqamê dibêje axakî me heye dibêje qîza wî heye Mecîde xanim bûka wî heye jina wî heye dibêje bira qîza wî min re ve jina wî te re ve bûka wî ji te re ve nava hev de dije em ê par bikin. Temam. Radvin hespê xwe siyar din wexta têne mala Îbo Begê. Îbo Begê dêne xuda wê da du heft siyar tê. Îbo Beg dibêje xulamê xwe mal da jî, ey xulamekî dinêşe. Dibêje here dibêje ku wana çi xasê xizmetê wan ra bike bira kêmasiya li axayê te da nebînin. Ewa jî hespê wan siyara kaş dike. Îbo Beg jî hespê wan siyara kaş dike dibe tewlê da. Wexta em na ku rûdinên eva xulama diçe ses tepsiya zêr da Fîncanê qawê jî zîv dîne dide pêşiya wan da qawê dide wan da eva xaçik ewî berê Îbo Beg ra xulamtî kiriye penekî li tepsiyê dixe dibêje here bêje Îbo Begê da bira qîza xwe jina xwe bûka xwe bi me ra bîne yek qaymeqam ra yek qumandar ra qîzayê Mecide jî bi min ra eva qawecî direve. Qawecî direve wî ku qawê dide pêşiyana direve hangava tewlê xwe digîne Îbo Begê Parsînê dije axay min dije em na xêrê ra nehatine dibêje. Em nehatine dest bajne namûsa te, qîza te, jina te û bi bûka te xwe ra dixwazin dibêje. Îbo Beg hangava xwe digîne odê de dibêje qîza xwe Mecîde xanim dibêje qîza min dije bavê xwe ra dije çekayî bîne, fîşengê bîne, barûdê bîne îro roja xêrê nîne. Keçik Mecîde xanim hanga xwe digîne çeka bavê xwe dîne eva barûdê tişî dike wexta dikeve odê de penek derî dixe derî çawe dibe gulekî berî xaçik dide ewa qapaxa serê mêjiyê xaçik radibe pê re mêjiyê wî nê li ew dîwana wira de digire ciyê wira de digire gulekî berî qumandan ji dide gulekî berî qaymeqam ji de her sêka jî koka wana wira diqelîne ku wexta koka wana wira diqelîne Yek jî heye leşkerek ew jî nava hespa de sekîne. Ku dengê çeka tê hanga ve ew xwe daje bi ser pişta hespê jor de peya dibe diçe. Diçe parsîna jêrê dibêje zûkin ecele bikin dibêje wana jorê dêde lê da xaçik û qumandan û bi qaymeqam lê da kuşt Îbo Begê parsînê jorê lê da kuşt. Evna radvin hêzekî amade dikin bi wê hêzê ve dimeşin tên yê werin Îbo Begê Parsînê bikujin destî bajin namûsa wan hêzeke giran leşkerî tê siyare ne. Îbo Begê Parsînê dibêje qîza xwe dibêje qîza min çeka min bîne cake barûda wî jî dîne hemû xwe amade dike sê hev jî fîşenga dihêle. Ji yek ji boy qîza xwe yek ji boy jina xwe yek ji boy bûka xwe. Dibêje ez namûsa xwe bikujim name destê neyar dagirker. Îbo Begê Parsînê berxwedanîke pîroz dide ê pêce gula berî wan dide hêzê wana dişkêne leşkerê wana dikuje sê heb fîşengî dimînin. Xwe digîne mala xwe da. Xwe digîne mala xwe da derî zirzê dadide dikeve hundir pêşiyê bûka xwe dikuje paşê jina xwe dikuje paşê dîne gulê berê qîza xwe de. Berê qîzayê tê de ne, dêje wêranê cîgerê zor e ez nikarim te bikujim. Pişta xwe bide min da bira bavê te te bikuje. Eva keçik wexta pişta xwe dizvirîne dibêje bavo dibêje namûsa mala Îbo Begê Parsînê zaf giran e. Qetla qîza te te helal e, tu dikarî qîza xwe bikujî, cake jî namûsa me nede pêbestkirinê li hemberê dagirker. Wira ew gulekî berê qîza xwe jî dide dikuje, dertê derva Wextê ku dertê derve jî di hukmê Xwedê, Xwedê wiro zate rihî disine. Yanî ew dijminan dagirkerana li nikarin lê bixin bikujin. Yekî ku vê mijarê jî dibîne dixe qêrexê dice heywax heywax. Xelkê bi destê xwe va zarê xwe xilas kir çareserî dît. Me ji boy namûsa xwe va bi hemberê dagirker bi destê xwe va lê da zarê xwe kuşt. İşte bizanbin Kurdno. Kurd. çiqa neteweke bi rûmet e. Kurd çiqas se xayê namûsa xwe, heysiyeta xwe, şerefa xwe, axa xwe ye. Ji wênê we cara ku Şakiro guhdar kir her kilamekeyî dîrokî ye. Kerema xwe reng guhdar ku hûn ê fehm bikin navê kilama wî jî Îbo Begê Parsînî ye. Spas. Bîr nekin, parve kin bira hemû hevalê we jî bizanin. Dema ku vê sûnye pişta xwe bavê xwe da dizvirîne ku bavo qetra min te helal be. Namûsa mala Hacî Qero namûseke giran e, tu qîza xwe bikuje bira namûsa te dest û piya da nemîne. Dema ku vê sûnye Necîde Xanim dikuje vê sûnye namûsa wî dest û piya da namîne. Derdikeve remaqê jorî li xwe re mal xirab û bi leganê çend fîşegê xwe teqîne. Îvo Begloyê derê li xwe re emrê xwe dê bicîtîne xwe danekî xêra kir xêrîne. Goha heywax felek te çima li me wa kir Xelkê çolix û çolixê xwe bi destê xwe xelas kir Îbo begê torinê mala Hacî Qero Birxê mala Edîbo Risîbo Tu sêr bike koka çolix û çocixê xwe wanî bi destê xwe ji xwe re vê swingê çolix û çocixê xwe di binê şûr re derbas kir Ax ax heywax ax ax heywax Heya dinya xwe şava be li piştî torinê mala Hacî Qero Birxê mala Dîbo Risîbo Em ê rûyê engeloyê li xwe re bikin Waxîn waxîn hey waxîn waxîn waxey.